demek ki da koçka spî pêşbîniya wê yekê dike ku di navbera 140,000 kes de li Amerîka jiyana xwe jê dest bidin bi sedema vîrusa korona. Berpirs û tîmên tenduristî li wilata New Yorkê bi şev û roj kar dikine ji bo vehewandina belavbûna vîrusa korona li wir. Peyamnêrê dengê Amerîka Sinan Tunçdemir li New Yorkê ha bi rêya Skype bi me re. Dem baş kekê Sinan, yani agahiyên dawî li wir rewşa dawiya vê nexweşiyê li wir çawa ye? Dem baş Salih, li New Yorkê ji aliyê parêzgeriya New Yorkê me rewşa abartê hatiye ragihandin. û wekî ku tê zanîn nexweşiya vîrusa koronayê li Amerîkayê herî zêde li New Yorkê belav bûye. Parêzgeriya New Yorkê ragihand ku hetekî niha 80,000 kes bi nexweşiya vîrusa koronayê ketine. Skereka herî taybet kapasiteyên nexweşxaneyan bû. Hetekî çend roj berî kapasiteyên nexweşxaneyê New Yorkê 43,000 nîvînî bû. Lêbelî îro derketiye asta 75,000. Ev jî çêkirin parêzgerê New Yorkê Andrew Cuomo banga alîkariyê kir. Piştî vî banga alîkariyê Central Parka New Yorkê nexweşxaneyeke bi kond hate avakirin. Piştre jî Andrew Cuomo got ku wê hin hotelên New Yorkê wê wek nexweşxane bikarbînin. Wan hotelan em ê bikin nexweşxane. Hin hotel kirin nexweşxane divan rojan da. Piştre got ku wê hin kapasiteyê nexweşxane jî hinekî wan sedî pêncî, hin jî wan jî sedî sed em ê zêde bikin. Kekê Sinan ji aliyê moralî ve yani tenha bixal nava cadeyên New Yorkê de yê tirs çawa ye, yani dema nûçeyên wiha bilav dikin xelkên derveyî Amerîka, xelkên derveyî New Yorkê ditirsin ku rewş li New York çawa ye. Çawa yani aliyê moralî ve rewşa xelkê çawa ye? Salî wek me got yani New York bin xetereke pir mezin dane. Tê zanîn li New Yorkê 8 milyon nîv kes dijî. Ji bilî wî her sal nêzî 6 milyon kes jî ji bo serdana New Yorkê wek turîstê New Yorkê. Kolanê New Yorkê berî pir kelebelik bû li van rojan da pir tenahî ye. Yani ji ber ku rewşa avarte hatiye ragihandin kes di kolanan da tune. Herkes ji malê xwe disekine. Çûyîn hatin da pirsgirêk tune. Mirov dikarin derkevne. Derva lêbelê dibêje parêzgeriya New Yorkê dibêje. Eger rewşa we lezgîn be ji malê xwe derkevin. Eger rewşa we ne baş be hûn dikarin herin nexweşxane, hûn dikarin herin dermanxaneyan, hûn dikarin herin marketan. Ji bilî van tiştan ji malê xwe dernekevin. Yani New Yorkî em bêjin bersiv dane vî bangê li malê xwe disekinin lê em bêjin tirs heye. Yani meriv kolanan da dibine herkes bibin maskeyên xwe li New Yorkê Kekê Sinan yani ha New York ev da dibin qedexeya evê de ye hatûçînê de ye yan hinek cade hinek kolan wihane yani zanî em zanin bajarê New Yorkê bajarekî mezin û birfere jî. Ev dîvanên ku tu behsa wan dikî li tevahiya bajêr têne sepandin li hin cihên taybetin ku rengên nexweşî lê bêhtir belav bûye. Em dikarin bêjin li Queensê nexweşî piçekî zêdetir belav bûye. Taxa Queensê wekî tê zanîn New York li 5 taxa pêktê. Queensê piçekî zêdetir belav bûye. Lê em nikarin bêjin bi taybetî jî vî kolanî û di vî taxê qedexekirin heye. Di wî warê de qedexekirin tune. Yani her der em ça bêjin di kolan her kolan vî gavî wekiriye. Lê dibêjin heker rewşa we lezgîn ve derkevin derva. Rewşa we lezgîn nebe ji malê xwe bibînin. Belê peyamnêrê dengê Amerîka Sinan Tunçdemir ji New Yorkê me re bî li xwe miqayît ve xwe biparêze. Gelek spas. Spas baş.